Û heke mirov berê xelkê bidete başiyê û berê xelkê ji xirabiyê welgerît, bi kirina nivêjê rab bît, emrê xelkî diket zekatê û bi guhdariya Xwedê û guhdariya Pêxemberî sallallahu aleyh weselem, di vê hemiyê de vêt mirov hîn rehet bît. Bi axivneka xweş û bi hîkmet emrê xelkî biket. Bi hîkmet nehiya xelkê ji xirabiyê biket. Xwedê emir diket, Qul hâzihi sebîlî ed'û ilallâhi alâ basîretin ene ve men ittebe'enî ve subhanallâhi ve mâ ene minel muşrikîn. Xwedê dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem û emir bo me hemiya ye. Xwedê Teala dibêjte tu bêje ev rêka min e, ez berê xelkî dideme Xwedê û bi çav ronî berê xelkî didemê ser rêkeka rast. Ez û ew ê to ku li ser rêka min. Û Xwedêyê dûrî hemî kêmasiya ye û ez ne ji muşrika me, çi rengî di şîrkê li dev min û ummeta min nînin û vêt nebin. Her wisa emir diket, Ud'u ila sebîlî rabbike bil hikmetî wel mew'izetil heseneh we cadilhum billetî hiye ehsen. Ey pêxember! Tu berê xelkî bide dînê Xwedê, bi hîkmet şûlbinecihî yê şûlbinecihî be di karê xwe de û bi we'zekê taze, we'zê taze yê dirist jî ew e, gotina Xwedê bît û gotina Pêxemberî bît sallallahu aleyh we sellem. Heke mesele jî muhtacê cedelê bû, muhtacê yê cirreyê bû, bila bi wê rêkê bît ew rêka ji hemiyê çêtir. Bo wê rê bît ku heqî heq bibît, ne bo wê rê bît ku filan şiya filanî.